Ez zêde ji bo wê ez zêde naxwazim li gundiya bi ser gundiya bisekinim ji ber ku ew jiyana gundiya rastî li her gundî ne tenê ev gundê dîna ew nav lê kiriye bi taybetî nav lê kiriye ku wek nasnameyekê bide gund lê li her gundê ez me tiştê wisa hene ez diçim gundê xwe hem jî gundekî newalekê lê ye û çîrok û meselê wan tev wisa ne. Zarokê em jî bawer ke em berhev kiribane belkî çîrokê cinan tenê bîr û baweriyê wan derheqê cinan de an jî baweriyê wisa de bawer ke ez bîm belkî çanda çanda kurda de tiştê herî dewlemend belkî ev meselê cinan ez bîm nizanim jiyana de jiyanan de ev pir hene ez karim niha jî sê saetan ji behsa cina ji we re bikim. Ji bo wê ez zêde li ser gundiyan nasekinim lê ez dixwazim li ser nivîskar bisekinim di berhemê tev de ez bîm û şexsekî tenê dipeyivê ew ji Hesenê Metê ye. Ji ber ku ew mesela vebêjer ew e, kevanot jî ew e, ez bê nizam nivîs mamoste dîkirê nizam na xortaniya xwe de lê dîsa ew e û ew gebranê baço jî ew e ez dibêjim ji ber ku ziman hîç naguhere yani ew qelsiyeke romanê bi rastî yani yek ew xat çi bû ew metê metê ew jî bi heman zimanê peyvê û kevamin jî bi heman zimanê peyvê gundî jî bi heman zimanê peyvin yani ew qelsiyeke romanê lê berî 20 sal berê romana kurdî di wê rewşê de bû em wisa qebûl bikin em bê de temam 20 sal berê qelsiyeke romana kurdî bû. Lê ew qelsiyeke bi rastî. Mesela metnek ev bi tirkî dibê metinler arasılık. Xwedê gavî dibê ew jî teoriyeke postmodernîzmê nizanim lê kiriye de lê dîsa yanî guhertinê qet tê de nîne yanî metnek ji nivîskarekî din girtiye ama dîsa yanî wek hew tu dibê vaye tomarek per daye min û ez wê didê me me tê xwendin lê dîsa tiştek naguherê bi rastî. Ziman ji nefêmkirina em bêjin zanistê tê. Yani gelek sedema fêm nakin, sedema êdî dibêjin a cina ev wisa kiriye, cina wisa kiriye. Ev na yani ne problemeke em bêjin problemeke ne probleme jî yani bawerî bîr bawerî ji jiyana gelêrî ne. Lê nivîskarê me çi kiriye? Wek rehabilitasyon navendeke rehabilitasyonê gundkaraniye û dibê gerek em va gundiya em bên ser riya rast. Yani wî awayî li gund dinêriya. Ez dikarim yani vê gorê de kî bi rastî dayê nivîskar hene. Lê çi yani mesela divê karê nivîskar nîne ku civakê biguherîne. Tenê nivîskar çi dike? Çîrokê vedibêje û ê dinê yani civat wê biguhere. Kesê ku divê îdia bikin bêjin em ê bi nivîsê xwe civatê biguherînin Divê ew ne kesê rast bêjin. Divê mesela ez mînak bidim divê. Yani deviya ez ji axaftina wî dibêjim, ez ji ber ku ji nêz ve wî dişopînim. Ev kesê hanê dibêje Quran ger ku ew bibûna yani Quran van kitêb pîroz mesela Încîl, Quran, Tewrat wê civatê biguhertandin. Ka îro em mêze kin bi rastî jî şerê ku îro di nava misilmanan de çêdibe li dinyayê mêze kin. Bi milyona li Ewropayê, dîroka Ewropayê mêze kin, bi milyona însan katolîk û protestan hev kuştin. Yanî îdiakî ew tune, îdiakî nivîskar tune ku ez ê bi kitêba xwe civatê biguherînim. Armanca min divê tenê vegotina civatê ye. Yanî rastî civat ew e ne ew e. Bi rastî jî yanî ez bi xwe jiyan e. Yanî tiştê ku ew mesela ana qal dike di nav gundê xwe de, di nav malbata xwe de min xwestiye wek kevanot ez hinkî bandorê çêkim li derdora xwe lê min mêze kiriye ez an rewşenbîrê ku wê îdiayê tênin Bandorkî wisa ew nakin. Yanî mesela ez wextê bûm mamoste 12 Îlûnê de kar nedan min şivanê gundê me yani wek tu nas digot gunekî ew xwe xwe tişkî jê derneket. Yani ez jî di wê demê de min digot ez ê gund guherînim, ez ê van feqîra tev xilas bikim. Ez Dibêjim yani ana mesela meriv gava Bav der pirtûkê tiştek tê ber mirov. Ev tişt der wextî mesela em bê em giş mesela mamoste me mamoste dikiriye. Em gor gor ez li vir nivîskar xwe nakim. Tenê kam tiştek bêjim yanî ew hişmendiya wî ye xwe dikim. Mesela em bêjin em li vir em gundî giş mesela em rastî asîmîlasyon dikin. Civak çawa mesela em bêjin xwe diparêze. Ha yani mesela çû tu mesela giringî nadin perwerdeyê mesela. Ew sedema wî tiştî çi ye? Sedema tiştî mesela xwe ait his nakin. Wê derê mesela ji ber mesela em bêjin civat ji ber ku ew wek tiştek bi nêv nabînin û em bêjin tu tişt wek mamoste nakin nêv. Vê derê em ez gor min nivîskar jî mesela hêla mentewî meriv em bêjin wek wek zima edebiyata kurdî meriv lê binêre yani xizmetek di em bêjin netewe kurd de nekiriye. Vê derê tiştek şaş heye yani gor Lê pirtûk pirtûk dema bûyerên notê hatiye nivîsîn yanî dibe ku nekariye binivîse. Ew zeye lê mesela em bêjin Na ew dem li sivî dinivîsiye. Mesela Ha li wir nivîsiye ana. Jana gel mesela dîsa em bêjin wê me kana her du pirtûkan bide ber hev. Werde mesela meriv gaz dikin jana kurdewarî ye. Lê meriv vê pirtûkê dinêre tiştî wisa tê tune. Vê derê mesela em bêjin çawa ma yekî rojavayê diçe gund rexne gundiyan dikin dibêjin işte gundî wisa in pîs in nizam bawerî wan şaş in. Lê ew bawerî ji xwe pergal bi xwe diafirîne yani ya mesela em bêjin bi serê me gişa de diafirîne me diçîne gundan em bi çavek wisa gundiyan dinêrin mesela bêjin em wan em giş em giş wê hizrê de bin gava em diçûn gundiyan. Fam dikî yani mesela carkî de dîn kir yani avête nav dest te îca tu jî tişkî bine dibêjî tu bê na peslê însanê wisa de na peslê na pes nade ez ji xwe pirtûk û du caran sê caran xwendiye peslê xwe nade tiştek ez dibêjim ew dike yani tiştek dibêjim ji xwe tiştek em bêjin ê ku mesela em bêjin ha bêjin ya mamoste dîn bûye yani ji xwe mamoste Yani em bêjin ji xwe tiştek em bêjin destê wî de tişt tune yekî yani mesela civatekê dixwaze gişan de giş bi tiştê wisa yani em bêjin yani.